Dem baş. Pîlaxê jêrîn hestiyek û pîlaxê jêrîn ji me re pêk tînin ka em nas bikin yek bi yek. Hestiyek û lîmekê. Hestiyêran, hestiyê çogê, patêla. Tîbia, fîbola, û bazinê pê û pê. Em dest bi hestiyek û lîmekê bikin. Hestiyek û lîmekê beşek ji kemera pelvisê. Kemera pelvisê jî hevayayê. Her du hestiyên ku lîmekê û hestiyê qarçikê. Hestiyê ku lîmekê rastê û yê çepê. Bi qarçikê re her du qarçikê re gihêkê çê dikin. Ev gihêk navê gihêka ku lîmek qarçikî. Hestiyê ku lîmekê ji sê hesiyan pêk tê. Ve jê dibên îlyum, îskyum, pabêk. Îlyum û îskyum û pabêk li cem vê korta asîtabêlûn dibin yek. Ev korta asîtabêlûn, îlyum, îskyum, pabêk. Di wê deverê de her sî dibin yek. Ji pêş ve jî her du hestiyê pabêk digihêjin hev vê herêmê. Ji me re pabêk symphysîs pêk tînin. Pabêk symphysîs. Ev hestiyê ku lîmekê wek me got ji sê hestiya pêk tê. Îlyum û îskyum û pabêk. Îlyum ev beşa pan. Ji jor ve bi vê kakula jorîn bi dawî dibin. Ev kakula îlyumê. Ev kakul ji pêş ve bi vê kelema îlyum a pêşînî jorîn bi dawî dibin. Ev kelema îlyum a pêşîn a jorîn. Li jêrî wêna ev kelemek din heye. Ev jî kelema îlyum a pêşîn lê jêrîn. Ev her du kelemê îlyum yê pêşîn e. Eva jorîn, eva jêrîn. Ji paş ve jî xwe bi vê kelema paşîn a jorîn bi dawî dibin. Beşa di dua ji ku lîmekê îskyum. Ev îskyum di teşeya tîpa L de ye. Ev tîpa L. Beşa jorîn stûrtir e ji a jêrîn. Ez ji wê dibên gewdeyê îskyum. Ez jê dibên şaxa îskyum. Gewde, şax. Gewde stûrtir ji şaxê. Kelemek wî heye û qofbûnek wî heye. Kelema wî hevaya ye. Ev kelema îskyum ji qiraxa wî paşîn derdikeve. Ev jî qofka wîna ye. Beşa jêrîn ji gewde pêk tînin. Me got ev gewde ye. Ev jî qofka wî beşa jêrîn jê pêk tînin. Beşa sêyem ji hestiyê ku lîmekê pabêk in. Hestiyê pabêk da beşî gewde û du şaxan dibe. Ev gewde ye û du şax. Şaxa jorîn, şaxa jêrîn. Şaxa jorîn bi hestiyê îlyum û îskyum re ji me re vê kortahan pêk tînin. Korta asîtabêlûn, korta gihêkî. Şaxa wî jêrîn jî bi hestiyê îskyum re dibe yek. Ev hestî ew jî xwedî kakul e. Kakula wîna jî va herêma wêna. Ev kakula wîna ye. Ew jî li aliyê rexekî bi vê qofkê bi dawî dibe. Qofka pabêk. Gewdeyê pabêk her du gewdeyê pabêk ji pêş ve digihêjin hev
û ji me re me got public synthesis pêk dînin. Public synthesis. Ev korta aşita bûlum jî bi hestiyê bi serkê Grover ê hestiyê ran re ji me re gihêka kulîmekê avatê pêk dînin. Rûberê wê gihêkî jî wek em dibînin heyvkevanî ye. Jê re rûberê heyvkevanî, rûberê gihêkî yê heyvkevanî tê gotin.